Baş, navê min Lorîn, mamosta dîrok Boreya. Em ê îro wanekê bidine we ji wana refê heft. Ji xwe cara dînakê me wana yek û du me da we ji beşê yekê. Em îro gihane beşê sisiya. Wana sisiya em ê dine we. Beşê didu afwan em ê wana sisiya em ê dine we. Wana siya çi ji me re dibêje dibe dîroka gerdonê. Wana we ser vê ye, ser dîroka gerdonê ye ji xwe. Dîrok, dîroka gerdonê kengî gerdon çêbûye, kengî ava bûye û çi pê re çêbûye. Li vê dirkê dibêje divê li gorî lîkolînan û li gorî zanyara û li gorî texmînan dibêjin divê ji xwe gerdon kengî hatiye avakirin dibêje divê 14 milyar sal ji xwe li gorî texmîna ev nakê dibêje divê nû hatiye avakirin. Li vê dirkê gerdon çawa hate avakirin? Bi gorî zanyara dibêje dibe inu gerdon wek ku dibêje teqîneke mezin çêbû ew teqîna mezin ji xwe berî çê bibe dinya tiştek tê de nebû tarî bû reş bû berî wê teqînê wilo bû bes piştî wê teqîna mezin wextê ku çêbû piştî ku ji nişkê ve ew germa henakê hate cemdandin bi cemidî çi çêbû gerdon hate avakirin. Gerdon ji gelek tişta çêbû. Em dikarin bêjin weke çi weke stêrika, weke gerestêrik, weke galaksî, weke erd ev qat tişt çêbûn û bi gerdonê re û ji xwe dibêjê dibê û ji xwe tavik û heyv jî çêbûn bi gerdonê re û bes dibêje dibê milyarê sara ev tişt hatine avakirin û weke ku dibêje nû piçko piçko bû. Li vê dirkê em dikarin bêjin ewa nû ji xwe temenê erdê Gotin li gorî texmîna û zanyara wanakê bi temenê erdê digihêjê ji 5 heta 6 milyar salî ev temenê erdê ye jî li vê dirkê behsa tiştekî dî jî dikin dibê dema ku mirov hatine ser wê erdê mirov jî dibêje dibê beriya 7 milyar sal mirov ser wê erdê hene. Ji xwe dema ku Gerdon hate avakirin û cîhan çêbû, erd çêbû, ji xwe zindî gelek ser rûyê vê erdê çêbûn. Ew zindî hatine çêbûn ser rûyê vê erdê. Ew zindî jî em dikarin jore bêjin çilo xwe birêve dibirin bi hevsengî û têr hevpariyê jî ji xwe hevpariyê jî xwe hebûna xwe weke ku em bêjin nû didomandin. Li vê dirkê Ji xwe em bêjin û ew zindiyê ku çêbûn ser wê dinyayê hinek ji wanakê tunebûn û hinek ji wanakê hebûna xwe didomandin. Li vê dirkê jî em dikarin ji we re bêjin û li gorî zanyara wanakê ji xwe me got me got di temenê girdonê ji xwe digihê digihê 14 milyar sal bi milyarê sara girdon hatiye avakirin û heta weke ku em bêjin nû gelek tişt pê re hatine avakirin. Weke ku me got me got çi pê re hate avakirin çêbûn stêrik, gergestêrik, galaksîk, erd ev nakê heme gerdonê re çêbûn ji xwe tavik û heyv jî hat çêbûn bi gerdonê re. Li vê dirkê em dikarin bêjin û dema zindî hatin ser wê erdê ji xwe ji xwe em mirov em zindî ne weke ku em bêjin me em mirov zindî ne em hatine ser wê erdê ev zindî ji xwe gelek zehmetî dîtin di dema berê de her sê serdemê berê de Em dikarin bêjin wa mirov gelek zehmetî dîtin ji ber gotina jiyana xwe çilo berdewam dikirin didomandin nav şikefta de bûn nav kevira de bûn jiyana xwe bi zorê didomandin. Li vê dirkê dema ku zehmetî dîtin mirova çi kirin wekî ku dibêje li gorî çanda mêjiyê wanakê Ya û şixulandin, xwe paristin, xwe zêde kirin, xwe têr kirin, ji bo çi ji xwe ji bo ji xwe jiyana xwe bidewmînin, berdewam bikin. Tamam? Li vê dirkê em dikarin ji we re bêjin min hem bêjin em pirsa ji we bikin em bêjin em bê temenê gerdonê li gorî texmîna û zanyara û lîkolînan wanakê Dikê kî çiqasî em dikarin bêjin em temenê gerdonê dikê 14 milyar salî ji xwe temenê erdê ew jî dikê ji 5 heta 6 milyar salî û temenê mirovan ew nakê jî dikê ji 7 milyon sal beriya 7 milyon salî ji xwe mirov hatiye ser wê erdê û em Em li vê dirkê em dikarin bêjin û wana me bi dawî bû em dikarin hakê ji we re pirsê nirxandinê jî ji xwe re ji xwe çareser bikin. Li vê dirkê ji xwe berî em herine pirsê nirxandinê jî em dikarin bêjin nû li gorî zanyarekî êgo digot digot nû geleksî gelek hebûn. Gelek hene di ser wê dinyayê. Li gorî ew galaksiya jî dibe erê bi erdê re jî çêbûne bes tu nikarî herê jiyana xwe berdewam bikê li wê dirkê. Tu nikarî li wê dirkê bijî. Temam li vê dirkê ev li gorî va zanyara ji xwe gelek zanyar wekî gon bêjin nû herekî û tiştek digot ser gerdonê bi şekil am. Li vê dirkên hakê me her ji we re pirsê nirxandinê çareser bikin. Pirsê nirxandinê ya yekemîn dibêjê dibê dibê bersiva rast hilbijêre tê texmînkirin temenê gerdonê digihêje kîjan salê em ê bêjin 14 milyar sal. Li vê dirkê dibêjê dibê temenê erdê vedigere beriya çiqas salî vedigere beriya ji 5 heta 6 milyar sal. Ya dînakê dibêje dibê hatina mirovan li ser wê erdê çiqas hebû dibêje dibê li gorî texmîna li gorî zanyara wan heke ji xwe dibê temenê mirovan dibêje dibê beriya 7 milyar salî mirov hatiye ser wê erdê û zindî bû. Li vê dirkê pirsa diduwa dibê zindî li hemberî zehmetiyan fêrî kîjan çandê bûne em dikarin bêjin inû xwe çilo fêrkirin li gorî mêjiyê wayî inû Çanda mejiyê wayî ku hinekî çuxulandin, xwe parêstin, xwe zêde kirin, xwe têr kirin. Çima ji ber ku zehmetî û êş dîtin gelekî dema berê de weke ku bêjin du her serdemê berê ê gelekî kevin ê di serdema kevirî kevin de yanî ji ber wilo xwe parêstin, xwe zêde kirin, xwe têr kirin ji bo jiyana xwe bidomînin. Temam. Li vê dirkê wana me bi dawî dibê ez we bimêne bibînim kêf û xweşiyê de xatirê we.